Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahumme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja vaya dersa me ya fiqhî dîsa dest pê kir. Em ê îro behsa wa necisê ku efû jê heyî di kitaba Seyde Mela Ehmedê Qoxî Hediyetul Hebîbê em ê viya bixwênî. Li vir de hinekî necaset hene xarina wa efû jê heye behsa wa dikê. Mesela dibêje me'efûatin xarinê. Tiştê ku bikeve nava xarinê de efû jê heyî em ê behsa wana bikine. Yanî tiştên necis ku efû ji wan heye di xwarin û vexwarinê de ev in. Meseleyê ewil necaseta hindik ku li ser haşa qûna heywan a we ya li ser nigê wan e. Wek mişk û pisîk û mirîşkan û ku bikeve nav tişkî ruhn efû jê heye. Ema bi şertê ku tiştekî ji eynê wê necasetê veneqete di nav wî ruhnî de. Yanî wextê ku piyê wa ve tişkî necis hebe bikeve nav wê ruhnî de hingê necis dibe. Ema wextê ku nukleya wa ve devê xwe têxin tiştekî de pê necis nabe û bi saxî derkeve. Yanî tê de nemre. Tiştê rûn ew e, tiştê rûn çi diştin? Tiştê rûn ew e ku dema tu hinekî jê bigirî ê mayî zû were hev û şûna wê tejî bibe. Ew ruhn ew e. Eger ne wisa be ne ruhn e. Mesela hevîr beriya ku ecnandinê yanî beriya ku bê hevîrkirinê hişk bibe ruhn e. Piştê wê qasî hişk e. Ê di dua bişkulê mişka dema ku pir bin bişkulê mişka dema pir bin parêstina ji wan zehmet be. Ew nikare xwe ji wan re muhafize bike. Efû jê heye. Di tiştê rûn de. Yanî bikeve tiştê rûn de efû jê heye bi şikulê mişka ema bi şertê ku te'm û reng û bêhna wê muxeyer nebe. Wextê ku rengê wê, bêhna wê, te'ma wê muxeyer nebe efû ji wê heye. Lê derxistina wan wacib e wextê ku meriv bibîne gere meriv nexwe meriv bavêje. Lewre xwarina digel wan heram e. Wextê ku bişkula bibînê, bişkula jî pê re bixwe ne caiz e, heram e. Gere wa bişkula bavêjê nûka xwarina xwe bixwe. Hem efû heye ku bikevin cer û misîna. Mesela ew bişkulê mişka bikevin di nava cer û misîna de jî efû jê heye. Hem efû heye zelqa teyra ku dikeve ser xwarinê. Divê zelqê teyra bikeve ser xwarinê, meriv wê xwarinê bixwe, divê efû ji wê jî heye. Ê sisa devê zaroka efû jê heye. Devê zaroka efû jê heye, ger çi vedireşe û tiştê necis dixe devê xwe. Mesela wextê vedireşe te dî ew ji mîdê tê, ji me'dê tê, ê wextê ji me'dê were devê wî necis dibe. Û ya xwe mesela tiştê necis têxe devê xwe de, Dîsa jî efû jê heye. Durist e maçîkirina devê wan. Durist e meriv devê zaroka sebiya maç bike. Digel ritûbetê, digel ku devê wa şil e jî ritûbetê de heye û durist e ku devê xwe têxin pêsîrê. Durist e ku yanî memkê diya xwe bimijin û devê xwe têxin pêsîra wan a û pêsîra wan jî necis nabe. Ê diya wan a. Sunet e xwarina tiştê ku ji ber wan dimîne. Yanî ji ber zaroka tiştê dimîne meriv bixwe ev jî sunet e. Yanî ku meriv li nefsa xwe bike adet ku bi wan re bixwe yanî dibêjin bila mû nefsa xwe bike adet sûrekî dewamlî meriv zaroka re bixwe lewra bêguneh in. Çimkî zarok bêguneh in meriv bi wan re xwarinê bixwe belkî Xwedê sebeb wa rehmê li meriv jî bike. Kesên dî jî wisa nin. Yanî ê dîn jî wekî zarokan e. Însanê dîn jî wekî zaroka bê guneh in, sunete merov were jî xwarinê bixwe. Ê çara efû jê heyî necasetê ku li ser nuklê teyra ye. Mesela necasetê ku li ser nuklê teyra heye, efû jê heye dema ku ji tişkî ron vexwin. Mesela hatin devê xwe xistin firaxekî de av tê de heye. Ema bi şertê ku tişkî jê nekeve navê. Şertê ku ji nuklewa tiştekî necis nekeve nav wê wî rûnî de hingê fetwa jê heye. Hem efû heye ji devê heywanê ku kayînê dike. Mesela heywan. Mesela bizin e, mêşin e, çêlek in, deve ne, ev kayînê dikine. Pez û dewar. Yanî devê wa jî wextê devê xwe têxin tişkî de ew necis nabe. Her neqe devê wan necis e jî. Belkî avroa wan tahir e. Lewra esil tê de taharet e. Digel ku tê hukimkirin bi necisbûna devê wan bi sebeb kayînê. Çimkî dikayîn, mesela ew tiştê xwarîn ji meda xwe derdixin dicûn û dîsa dixwin ve. Devê wan necis jî dibe lê hema fetwa jî heye. Wiha rengê efû heye ji devê pisîk û mirîşka. Enê mesela pisîk û mirîşk ku tiştê necis dixwin û devê xwe têxin xwarinê, lewra parêstina ji wan zehmet e. Fetwa ji wê jî heye. Bes ku ne necisê kûçikê be. Necisê kûçikê heram e, ema ê pisîk û mirîşka devê xwe têxin tiştekî xwarinê de ew fetwa jî heye. Ê pênca ku efû jî heyî tenûr. Mesela tenûr hate pêxistin bi sergîna. Wextê bi sergîna bê pêxistin û nan hate pêvedan. Ew nan tahir e. Lê qalkê wî ku bi ku bi eyarê tenûrê ve dizeliqe necis e efû jî heye. Her neqeder necis e jî dîsa efû jê heye. Wiha renge goştê ku hatiye biraştin li ser erda tenûrê. Mesela goştê hatiye pehtin li ser ferahiya tenûrê, digel ku heriya wê hatiye ecnandin bi ariya necis. Digel ku mesela heriya wê hatine hatiye hevîrkirin bi xweliya necis jî. Dîsa jî efû jê heye. Ê şeşa Heywanê hûrik, wekî girêk û kêzika, wiha rengê pisîk, eger meşiya di nav necaseta de û kete nav tişkî rûn, wek dims û dew, efû ji wê jî heye. Her ne qeder lingê wan necis e jî, mesela ser tiştê necis digerin, lê belê piyê xwe têxin nav tiştekî rûn de, efû jî heye. Ê hefta Heywanê ku jîna wan ji avê ye. Mesela nav avê de dijîn. Bejê de najîn. Efû heye ji mîz û rîxa wan a di ava hindik de. Ema egey muxeyer nebe. Mesela masî pîsîtiya we bikeve nav ava hindik de jî muxeyer nebe necis nabe. Ema muxeyer bibe wî çaxî necis e. Ê heşta Goşt weya hêk ku di ava necis de bikele şûştina rû rûyê wê kafî ye. Mesela wextê goşt ava ku mû tê de dikelîne necis be jî piştê ku merov derxist merov şûşt tahir dibe. Weya xwe hêk di nav ava necis de be bikele piştê mû derxist merov şûşt tahir dibe. Ê niha ku efû jê heyî mîza Dewara li ser hebûba di halê gêrekirinê de, efû jê heye. Edî berê mesela gêrekirin hebî, dewar dana ser wa, ew gêre dikirin û pîs dikirin li ser wê hubûbatê, ew genim efû jê heye, her neqeder ji pîsiya dewara jî ketiye serê. Ê deha gezkirina tajiyan dema nêçîrê. Mesela tajî dibirin nêçîrê, wextê nêçîr digirt, tedî tajî jî wekî kûçik e. A dibê ew nêçîr wê dervayê were şûştinê, mesela ew nêçîr wê bê şûştinê bi heft ava digel axê, mesela ev tajî jî wekî kûçik e. Yanî necaseta wî gere bi heft ava were şûştinê, carekî bi axê. Ema hundirê wê efû jî heye, tahir dibe. Ger bi hefta we were şuştinê, carekî bi axê û piştre tahir dibe. A deha gezkirina tajiyan dema nêçîrê ew bî. A yazdeha hubûbat wekî zeytûna, genim, nûk ege werin nimandin. Mesela merov wana têxe nav avê de ava we jî necis be. Di ava necis de şuştina dervayê wan bes e. Yanî merov dervê wa nûka wa mesela zeytûna wî genimî bişû bes e. Çawa ku panîr dema ku mişk di ava wê de bimre, ava panîr de mişk bimre şûştina wî bes e. Mesela û panîrî mesela bişû tahir dibê. Ne lazim e guvaştina wê. Ne lazim e merov wî panîrî biguvêje. Wiha renge kêrika ku di agir de sor bibe. Û were avdan bi ava necis. Mesela avekî necis wê dê heye merov têxe nav ava necis de şûştina wê bes e. Wextê merov kêrkê bişû tahir dibê. Ê dazdeha xarina ku berûşê de dikele. Mesela berûşê de xarin dikelê eger dibê gumgumûkek, qumqumûkek mesela bikeve tê de bihele Efû jê heye. Vir de jî demekî kitêbê şerietê efû ji vê dîtine. Ê sêzdeha kurmê ku ji panîr û fîkî çêdibin. Kurmê ku ji panîr û fîkî çêdibin têne xwarin digel wan ew jî fetwa jê heye. Lewra veparêstina wan zehmet e. Ema xisûsî dest bavêje kurma bi xwe ne caiz e. Ema bi wana re beraber bi hev re dixwe bê fetwa jê re heye. Ê çardeha mîza perçîmûka, şebşebûka yanî rêxa wan ku bikeve tiştekî ron efû jê heye. Ema eger muxeyer nebe. Lewra parêstina ji wan zehmet e. Ne wek zilqa çivîk û teyra ye ku efû jê tune. Îla ku pir be wê demê efû jê heye ji bo zehmetiyê. Lê di av û dewlê de tenê de, ne di xeyrê wan de. Mesela wextê bikeve av û dûlka merov de wî çaxî efû jê heye. Ê pazdeha kewara mêşa ku heriya wê hatiye ecnandin, hatiye hevîrkirin digel mîz û rîxa dewara. Efû ji hingiviyê wê heye. Dê ew hingivî wê kewarê de çêdibe. Her ne qeder ji rîxê hatiye çêkirin jî efû ji wê hingivî heye. Firaqa ku ji heriyê ye wek cer û kaxika. Eger heriya wê bi wî tiştî hatibe ecnandin, mesela tiştên eciz hatiye hevîrkirinê, şûştina wê bes e. Mesela piştî ku cer çêkirin, merov wî cerî bişû tahir dibe. Û şoxlandina wê li nik meşeqetê dirust e. Yanî ew cer merov îstemal bike ciaze efû jê heye. A şazdeha şîrê ku bişkul weya rîx weya mîz ketiye navê di haletê dûtinê de efû jê heye. Wextê mirov pez didûşe weya xwe çêlekê didûşe rîxa wana bikeve nav wî şîrî de efû jê heye eger rengê wê neguhere. Wiha renge ku gihanê heywanê bilewite. Mesela heywankî mesela gihanê wê lewitiye bi sebeb gevizandina di necasata de. Nav tiştê necis de xwe gevizandiye û gihanê wê necis bûye. Efû jê heye, dîsa efû heye ku mesela efû jê heye. Dîsa efû heye ku şîr deyne nav ariya agir yanî xweliya agir ji bo wî germ bibe. û pişkî ariyê bifirin bikeve navê. Yanî ew xweliya demekî ew agir ê sergîna ye û xweliyayê bikeve nav wî şîrî de dibe efû jî heye. Lewra di va de meşeqet heye. Madem kî meşeqet heye efû ji vana heye. Ê hevdeha şîlava sexlika. Şîla demekî firşik. Firşikê berê têxistina nava panîr de mayayê panîr bî. Sexlik yanî ew karikê biçûk. Ku şîr pê ve tiştek nexaribe tahir e. Eger ji xeyrê şîr tiştekî xaribe şîlava wî necis e lê efû jê heye dîsa. Durist e ku panîr bê çêkirin. Yanî pê panîr çêkin caiz e. Ema panîrê ku ji bajar in ehlê kitab tên Mesela ji nav filla û yehûdiya tên. Ehlulkitab ew in, yanî filla ne yehûdî ne. Wekî filleyan, wekî yehûdiyan, cihûyan tahir e. Ew panîr tahir e. Lewre destkuja wan helal e. Çimkî mesela nanê wan a û destkuja wan a helal e. Şîlava heywanê ku ser jê dikin tahir e. Yanî ew şîlava heywanê ku ew ser jê dikin, ew şîlava wan jî, yanî ew firşkê wan jî tahir e. Ew payva ku tê gotin ku wana şîlava ji rîxê naşon, yanî mesela wî firşkê xwe ji rîxê naşon û têxin nava panîr de, divê tu hukm jê re tune ye. Çimkî em nizanî gelo ka rast e yan ne rast e. Dîsa nayê hukmkirin bi wê payva ku wana panîr çêdikin ji şîrê beraza û bi şîlavê beraza. Yanî dibêje firşkê beraza têxin nav panîr de, wî çaxê panîrê wan nayê xwarin, dibê hukm ji vê gotinê re tune. Lewra weya tiştekî ezîz e, çimkî ew tiştekî zehf bêqîmetlî ye li cem wan. cem wa Yehûdî û fila nafiroşin. Heta wî panîrê ku bi pifirşkê beraza çêkirîn, wî panîrî nafiroşin. Ji paşayên xwe re çêdikine. Dîsa peyva ku wana firaxê ku tê de panîrê beraza çêdikin, tê de xeyrê wê jî çêdikin, wê demê panîrê wan necis e, ne muhteber e. Ev gotin jî ne muhteber e. Mesela dibêjin wela panîrê beraza jî firaxkî de çêdikin û panîrê heywanê dî jî eynî bi wa firaxa de çêdikin. Ji ber wê panîrê wan nayê xwarin, divê îhtibar vê gotinê re jî tune. Çimkî em em nizanin. Lewre esil di firaqa de taharet e. Çimkî firaqa de esil taharet e. Em niza ka necis kirine nekirine, em viya nizanî. Belkî herçî tiştê ku li sûkê tê firotin, Yanî dibe çiqa tiştê ku li sûkê were firotinê, xwarina wê durist e. Merov dikare bixwe. Pirskirina jê ne munasib e. Heta merov pirs kir jî ev ne tişkî munasib e. Merov bêje gelo ka helal e, heram e. Îla ku necaset were dîtin. Encax mû necaset bibînê wî çaxî merov dikare nexwe. Mesela necaset were dîtin tê de. Weya însankî muteber bêje Însankî muhterem bêje, min di fabrîqa wê de necaset dîtiye, wê demê heram e. Mesela şahidekî rabe bêje wela fabrîqa wê de necaset heye, vê necasetê jî tevlî dikin, ew wî çaxî meriv dikare wî tiştî nexwe. Ema mecûsiyên agirperest, ema ew mecûsiyê ku agir dihebînin, ne ehlul kitab in, hem xeyrê wan ji xeyrê agirperesta jî mesela ji ehlê kufrê, mesela ne ehlul kitab in, Mesela muşrik in veya xud agirperest in, panîrê wan necis e. Panîrê wan necis e. Lewre destkuja wan heram e. Çimkî destkuja kafirê ne ehl kitab bê, destkuja wan heram e. Ema ê ehl kitab ne necis e. Dîsa necis e ew panîrê ku em tê de bi şek bin. Mesela em şubhê de bin ka ê mecûsiya ye veya ê kitabiya ye. Gelo ev panîrê henê mecûsiya çêkiriye veya xwe ehlulkitaba çêkiriye, em şikê de bin, şubhê de bin, divê ew dîsa ne caiz e mirov xwe, necis e. Ê heşta eger kûçkê eger kûçkî serê xwe xiste firaqa ku tê de tişkî ron heye. Mesela kûçkî hat serê xwe xist firaqê de, di wê de jî mesela mast heye ya xwe şîr heye, tişkî ron heye. Û paşê derxist devê wî şil be. Piştê devê xwe derxist devê wî şil be. Lê ne muheqeq e ku çerpandiye. Ne muheqeq ku devê xwe xiste tê de leqandiye. Çiku îhtimal heye ku ew şilatî ji tiştekî dî dî be. Bê ku berê şil bû ew firaq tahir e. Lik esehî, qewlê eseh dibe ew firaq tahir e. Çimkî em nizanin gelo ka şilatiya wê firaqê ye yan nexwe tiştekî dî devê wî şil bûye. Ema ku devê wî ziwa be, devê wî ziwa be, beriya ku têxe firaqê, beriya ku têxe firaqê devê wî ziwa be, weya dengê çerpandinê were bihîstin. Mesela piştî devê xwe xistet ew dengê leqandinê, çarpandinê werê guhê merov, wê demê ew firax necis e. Demekî berê hêja devê xwe nexistî tê de devê wî ziwa bî û piştî devê xwe xist tê de weya xwe dengê çarpandinê hat, ew ê çaxê em zanî demekî necis e. Ê nûzdeha rîxa mêşa, misle rîxa mêşa ya mûza ya hechhecîka ya perçîmûka mîza wan, Eger bi devê kûz vebe, mesela kûpekî hebe devê wê vebe û av bigihêjê bigihêjê, mesela av bigihêjê wê pîsîtiya va heywana dibê efû jê heye. Efû ji wê jê heye. Çimkî ew jî zehmetî tê de heye. Ê bîsta helala goştê peza ku hatiye şîrdan bi şîrê dêlikê. Gerçî muxeyer be lê mekruh e. Yanî mesela pezekî piçûkahî şîrê dêlkê xariye, mezin bûye, dibêje merov dikare goştê wê bixwe ema mekruh e. Dibê mekruh e merov bixwe. Ema fêkiyê ku hatiye avdan bi ava necis, mesela bi ava necis hatiye avdan, ew tahir e ne mekruh e. Yanî mesela eger ew fêkî bikeve nava wê ava necis de gere merov bişû ema mesela dara wê fêkî bi ava necis hatiye avdan ne necis e. Eger tişkî jê ava necis gehiştê gehiştibê, şûştina wî wacib e. Mesela ew fêkî ava necis ket bi serê, gera mû wî fêkî bişû. Yan na ne wacib e. Yan nexwe eger ew fêkî ava necis lê neketibe, ne wacib e mero wî bişû. Ê 21î masiyê biçûk. Masiyê biçûk ku hatiye qelandin digel wî tiştê ku di nava wî de ye. Mesela ev wekî hemsiya. Meriv zikê we naqelişe, pîsîtiya we dernaxe jî, meriv wê ve mesela diqelînê dixwe, dibê efû jê heye. Efû jê heye çimkî biçûk in. Xûna ê 22 a. Xûna ku li ser gûş dimîne. Xûna ku li ser gûş dimîne piştê gurandinê, yanî piştê serjêkirinê. Tedî piştê serjêkirin hinekî xwîn li ser gûş dimînê, efû jê heye. Yanî durist e kelandina wê, kelandina wî gûştî bê şûştin. Yanî merov neşû jî merov dikare wî gûştî têxe berûşê bikelîne bixwe. Ê 23 ya Dûyê necis yanî dûmana necis eger hindik be efû jê heye. Ew dûyê necis mesela dûyê sergîna ê tezeka eger pir be efû tune. Eger ew dû pir be efû tune. Eger hindik be efû jê heye. Eger dûyê pir li nanê şil deyne. Mesela dûyê pir li nanê şil bikeve necis dibe. Ew nan necis dibe, bi şûştinê tahir nabe. Heta merov wî nanî bişû jî tahir nabe, lewra av diçe hundirê nan. Çimkî ew av, ew ava wê dûmanê diçe hundirê nan, wê nava wî jî necis bibe. Ew nava wî jî necis dibe. Belkî lazim e qewartina wî. Mesela wî qasê ku dûman lê ketî merov biqewêre, bavêje. Yê lazim e. Yanî ev tiştê ku efû jê heyî bikeve nava xwarinê de, Seyde Mela Ehmed Xwedê jê razî be kitaba xwe ya Hedyetul Hebîbê de vî şeklî ji me re beyan kiriye. Piştre înşellah em ê dîsa bikevin ser qûna xwe ya fiqhê. Vêga bernama me xilas bî heta bernamekî dî hûn bên xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.